Nirînek min dît ji çar aliyan va ber hev va tên, ji hev va nêzîk dibin, hêzeke ji volkan ava dikin. Ew keç û xortên Kurdan in û ji welatên cîhanê jî dost û hevalên wan tev refên wan dibin. Hêzeke ji volkan ava dikin de ku zordariyê li ser gelê Kurd rakin. Hejmara şervanên wan digihîşe milyoneke şervan. Ew şervan Hêz û dest û lingê Xwedê ne, li ser rûyê erdê ne, ji bo ku zordariyê li ser gelê Kurd rakin. Hejmarên şervanên wan digihîşe milyonek şervan. Keç û xortên Kurd dikarin vê nirînê ava bikin? Ez dibêjim erê, wê ji niha jî dest pê bikin û hêzeke ji volkan Wê ava bikin milyonek şervan ji bo zordariyê li ser gelê Kurd û avakirina Kurdistaneke mezin ava bikin.